Diktor Rêbar Babkeyî ew akademîsyene û bêguman pisporê peywendiyên nêvdewletî û di heman dem de berpirsê liqa deh ya partiya li Soran. Diktor hûn bi xêr bin. Zor spas kaka. Ew ku cihê serincê ye Koçkaspî dibêje em piştevaniya Kurdistaneke bihêz dikeyn. Bêguman wezîrê derveyê Emrîka jî bo raya giştî bi devê xwe eve got. Kewata ev peyame ev destewaje çi digihînî gel û pêwîste çawa bête xwendin? Zor spas kaka kar. Helbet ev seredana birêz kak Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo Emrîka sedemekê taze em şên bêjin çêkir. Têkeliyên taze sedemekê taze li têkeliyên nêvbera Herêma Kurdistanê û Emrîka çêkir. Ew zora giring e. Ya duyê jî yek ji wa bandor û yan yek ji wa netaicê tu yê seredanê ew e ku têkeliyên nêvbera Herêma Kurdistanê û Emrîka ji çend biwarekê diyarîkiraw firetir kir bo çend biwarekê stratejî û tê xala sêyê têkeliyên nêvbera Herêma Kurdistanê û Emrîka ku li biwarê stratejî emnî qetîs mabû tinê wêrê da serdana Kak Mesrûr Barzanî ji bo Emrîka çend bihayê dike yan çend biwarê dike stratejî li vê seredanê çêbûn. Mesela berî vê seredanê têkeliyê me di aliyê stratejî de ge Emrîka ji biwarê eskerî ji biwarê ewlehî mabû. Vê gavê têgehiştinekê taze piştî wê seredanê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo Emrîka têgehiştinekê taze ji ser binemayê ku bihayê stratejî dev Berpirsê bala Emrîka çê bû? Ji wana mesela wize, ji wana mesela bûna herêmeka Kurdistane bihêz û xawen mafê destûrî. Palpiştî, palpiştiya Emrîka cextkirine wê li wê palpiştiyê ji bo qewara herêma Kurdistanê. Ew bi xwe jî xalekî girîng e. Lewma Kak Mesrûr Barzanî sedemekî taze li têkeliyê nêvbera Herêma Kurdistanê û nêvbera Emrîka çêkir û bi temamî ev têkeliye li biwarê teknîkî em bêjin û li biwarê hindek biwarê biçûk bire biwarê qonaxa stratejî li gelek wa biha. Belê diktor hindek destewaje hatine bikarînan ku yekem car e Emrîka van destewajan li hember Herêma Kurdistanê bikar tîne. Tu dizanî jî di çarçovê siyasetê de û peywendiyan de hindek destewaje dema têne bikarînan ramana xwe heye. Dibêjin Herêma Kurdistanê hevpeymanekê girîng e Emrîka ye. Dibêjin em palpiştîn ji bo mafên destûrî yên Herêma Kurdistanê û dibêjin jî em dê berdewam bîn li ser parastina ewlehiya Herêma Kurdistanê. Ev destewaje çi dike? Ev destewaje ramanê mezin hene. Ev destewaje amaje bo wê yekê dikin ku sedemekê taze li vê peywendiyê çêbû. Amerîka li hindek biware tê, biwarê dîke jî dikete bo çêkirina wa têkeliya. Kakekar bîr nekeyn. Berî wê seredanê peywendiyê me digel Amerîka tinê li mesela qurbanîdanê bû, tinê li mesela ewleyiyê bû. Dema Wezîrê Derve Amerîka rastewxwe ji bo mîdyayê Amerîka taxvît û mîdyayê cîhanê dibêjît me li ser sê hawbeşa em hawbeşî me yê çêkirî di Herêma Kurdistanê hawbeşiyek mêjûyî ye û hawbeşiyek em bihayê hawbeş me hene û û hawbeşiyekî dî jî mesela qurbanîdanê ne. Ew bi rastî jî ew ma tê mana wê yekî ku Amerîka amade ye û piştî wê seredanê û bandora wê seredanê amade ye têkeliyet xurttir, têkeliyet stratejî meztir çê bike. Bihayet hawbeş yanî çi? Yanî Herêma Kurdistanê xudan komelgeyeke hîç aydolojiyayeke taîfî, hîç aydolojiyayeke siyasî pêve diyar niye. Bihayet hawbeş el Amerîka û gel Ewropa jî em bêjin gelek bihayet wesa hene ku me her duka pêk ve. Ew pêkve jiyana Herêma Kurdistanê ku li jêr saye siyaseta hekîmane cenabê Serok Barzanî çêbû vê gavê ew rewte dirêjepêderê wê rewtê dîsa jî mesela cextkirine vê ser va babeta li Amerîka û li Ewropa li va ce ew bi xwe jî wa biha hene ku bihayet hawbeş çêdiket dibîte maye bihayet hawbeş digel Amerîka lewma Ev seredana, seredaneka pir giring û pir bayix e, ez dîşa bêjim destkeftekî mêjûyî û siyasî û diplomasî mezin e ji bo Herêma Kurdistanê. Dîsan serinc li ser daxuyaniyên berpirsên Amerîka. Tu zanî jî Wezîrê Derve Amerîka kêm car e berpirsên Amerîka di çarçovê civînên xwe di gel şandên biyanî daxuyaniya bo çapemeniyê didin. Blinken behsê Kurdistaneke xweragir dike. Heta li Amerîka behsê ev mustalehe jî hatiye bikarînan Kurdistaneke xweragir. Tu nabînî gelo ev mustalehe berencamê wan hevû givaşan û hêrişan û û tundiya ku li ser Herêma Kurdistanê heye? Bêguman xwe ragirtiye? Xweragiriya cenabê Serokwezîran û ew îrada ku cenabê Serokwezîran heye û ew siyaset û bernameyê ku hikûmeta Herêma Kurdistanê heye û ku. Kak Mesrûr Barzanî îdara wê bernamê bike û xweragiriya Herêma Kurdistan beramber wa guvaş tê hikûmeta Iraqê bi rêka Mehkema Federalî û bi rêkê cuda û bi rêka wa drona ku bi hêrişet ew hêzê di milîşyayê hêrişê dikene ser Herêma Kurdistanê. Xweragiriya wan e, birsîkirina xelkê Herêma Kurdistanê. Za xweragiriya hikûmeta Herêma Kurdistanê û xelkê Kurdistanê ew bi xwe bandoreka mezin îcabî çêkir ji bo çêkirina wa têkelî û xurtkirina wa têkeliya. Dîsa jî têgehiştineka mezin dev hikûmeta Amerîka jî çêbûye ser hindê ku ev hikûmete pêwîst e bêt palpiştîkirin. Lewma Kak Mesrûr Barzanî di wê seredanê de divêt balansê hêzê di nêvbera Herêma Kurdistanê û Bexda çêket palpiştiya Amerîka. Çunkî Kak Hekar em bîr nekin hikûmeta Iraqê şiya bi rêkê cuda, bi amrazê cuda guvaştê di mezin ser Herêma Kurdistanê çêket, bi rengekê balansê hêz Ji bo berjewendiya Bexda wa hêzêd milîşyayêd ku ser bi Îranê ne çêbket. Kak Mesrûr Barzanî yek li amancê stratîcî li wê seredanê ew e ku dixwazêd ku bi rêka palpiştiya Amerîka wê balansê em bişên çêkein. Palpiştîkirina Herêma Kurdistanê di aliyê Amerîka ev erkeke dikevîte ser. Tewata Doktor di çarçovê vê tewqîtê de ku dever li komeke guhertin û veguhertinên esasî de derbazî bît. Givaş gelê ser Herêma Kurdistanê ne û bi vê awayê bandor û berfireh pêşwazîkirin li Serekwezîrên Kurdistanê li Washington ew peyamên me behs kirî. Ev e ta çend peyameke zelal e ku êdî Herêma Kurdistanê weke Serok Barzanî jî di dawî çavpêkevna xwe de gotî ji bilî çiyayan me hevpeymanên baş jî hene. Rast e. Ew mesajeke rûn e, seredana Kak Mesrûr Barzanî ji bo Amerîka û bandora ho ya mezin ya siyasî, ya diplomasî, ya stratejî ser berpirsêt Emrîka û nawendêt biryarê li Emrîka misicekê rûn e ji bo Bexda, bo hêzêt milîşya, tenê bo Îranê jî ku Herêma Kurdistanê xwedan palpiştiyekê mezin e, ew palpiştî jî ser wa bihayêt hawbeş hatiye çêkirin, ewê ku Wezîrê Derve Emrîka amaje pê kirî, lê dîsa ez têkesî serhindê dikem, ev seredan û ev bandor û ev karîgeriya bi rêka wê seredanê û siyaseta Kak Mesrûr Barzanî hatiye çêkirin. Dîsa ez dibêjim ev seredana û bandora wê seredanê destkevtekî diplomasî siyasî mezin e ji bo xelkê Kurdistanê û ji bo Kurdistanê. Belê kewata Serekwezîran Mesrûr Barzanî di daxuyaniya xwe ya herî dawiyê de ku niha min xwendî dibêje, Êdî wê guhartin bê nekirin. Wê xelkê me zû zû hest bi van guhartinan kin. Kewata tu dibînî gel û şandê Herêma Kurdistanê bi serokatiya Mesrûr Barzanî li Washington bi çandkek û parzînkekê pirr dê vegerin êdî. Ev xwe ew mesaj hatin şandin ji bo Iraqê wekî min behs kir ji bo gele wacêya guman tê danîne. Ev seredan bandorê di mezin çêkiriye û ew bandirî jî di em di ayinde de em ê bînin palpiştiya Amerîka ji bo Herêma Kurdistanê wa xwe wa hêlê pêştir ku hat bû danan dil wa hêla tê perrît. Helbet hikûmeta Iraqê êdî di pêdviye û ew hêzê di milîşya pêdviye dest ji wê siyasetê berden beramber Herêma Kurdistanê ewa ku xelkê me birsî dikin Ewa ku hewl diden qewara Herêma Kurdistanê helweşînin, ewa ku hewl diden helbijardin neyê kirin li Herêma Kurdistanê piştî wa biryarê mehkemê bi navê federalî ku dixwazin şer'iyete damezrawêt hikûmeta Herêma Kurdistanê ku serçawê sindoqê helbijardinê Herêma Kurdistanê bûne wê şer'iyetê neyêlin. Berovajî hindê piştî wê seredanê em bêbînin Kurdistaneka hêztir, mukumtir, xudan îradetir bi serkirdayetiya û serkêşiya Kak Mesrûr Barzanî dê te ava kirin. Belê, birêz Doktor Rêbar Babkeyî, akademîsyen û di heman dem de berpirsê li Qada ya Soran ya Partiya Demokrata Kurdistanê. Spas Doktor.